Zarokên delal, dema we xweş bê, ez Eliye Mihemed we re me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser pere bijin. Ez hiş pera dikim tu epê cila û rada wa dikirim. Ez gelekî hişbera dikim. Wextê ciya min dê min ez xwe re gelekî pê xirada dikirim xwe pê kêfxweş dibim. Ez hiş pere nakim gelekî. Min zanî min çi ji xwe re bikirê. Bes xweş e wextê perê min hebin ez diçim dikirim xirada. Zarokên delal pere ji ber mirov bi serfirazî bijî. Qed ne ji ber mirov bi wan xwe bibîne û li ser kesên derdora xwe mezin bike û her wiha kiryarên nebaş bike û dema ku mirov xwe mezin bike li ser kesên derdora xwe ev dibe kiryareke nebaş û Xwedê ji wan hez nake û gelekî nebaş e Xwedê ji mirovan hez neke. Ji bo vê yekê zarokên delal divê tim zarok ên delal bihêlin ku Xwedê ji wan hez bike bi rêya kiryarên baş. Û berî pere bên çêkirin yeke pispor neqşa wa çê dike û piştî vê yekê pere çê dibin û belav dibin di nav bazaran de. Niha zarokên delal ez ji we re çîroka camêriya camêrekî bêjim. Hebû tinebû. Dem dema rehmet li nivîskar û xwendevanan. Li bajarekî yek hebû bi navê Yûsivê Xelîl dihat naskirin. Ev mêrik aboriya mala wî gelekî xirab bû. Aboriya xwe bi firoştina sewêl dikir. Rastî rewşa wî ya aborî zehf xirab bû. Ew xwediyê deh zarokan bû. Dikana wî ya ku di nava sûkê de gelekî piçûk bû û ji xwe kiryar roj bi roj kêmtir dibûn. Cem de supermarket zêde vedibûn û kiryar xwe ber bi aliyê dî ve didan. Sê çar roj berî Îda Qurbanê kiryareke pir pir dewlemend hat dikana wî û sewalek ji xwe re kirî. Û Sivê Xelîl vê kesî qet nas nedikir û ev cara yekem bû wî kesek didît. Piştî firotina sewêl mêrik derket û çû. Bû roja dî şeveqê zû Yûsivê Xelîl gava xwe avêt nava dikanê. Bi carekî çavî wî cizdanekî ket. Rahişt wî cizdanî û lê meyzand, Wey lo! Rebeno çi dibîne? Di nav cizdan de tijî pere ye, 1500 euro, 3000 dolar û 4000 wereqe. Wê wextê ji kesekî re negot. Dibe êvar, diçe mala xwe. Hal û meselê ji jina xwe re. behs dike. Jina wî zanê zilamê wê ne yekî heramxwar e. Dîsa jê re dibêje, Yûsif, tu dizanî em di nav feqîriyê de ne. Ev pere têra me heta çendekî dike. Were vê nede xwediyê wê. Zarokê xwe pê têr bike. Yûsivê Xelîl qet guh neda jina xwe û nasnamê de fekire. Nav û nîşana mêrik dixwîne. Ebdurrehman Mistefa ye, ji xelkê Serhed e û ji bajarê Wanê ye. Yûsivê Xelîl radibe telîfona mêrik dike û jê re dibêje, Roja din mêrik tê perê xwe û cizdanê xwe distînê û piştre 100,000 wereqe dide Yûsivê Xelîl. Belkî ev pere wî ji feqîriyê xelas neke lê belê ev bûyer dilê Yûsivê Xelîl pir pir aram dike. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe da çîrokên din bimîn di xêr û xweşiyê de.